Seranser dünyaya gelek nexweşiya gurçkan kronik hene û gelek tişî dibin sedema vê nexweşiyê. Gelo herî zêde kê dibin vê rîskê de ye. Ji bo meriv xwe ji vê nexweşiyê parêze. Lazim e meriv ji bo siheta û afiyeta gurçiyê xwe çi bike. Li ciyanê nêzê 85 milyon nexweşên nexweşiya gurçikan a kronîk hene. Sedemên serekeyên vê nexweşiyê jî nexweşiya şekir, tansiyona bilind û bikaranîna bê kontrola eşbiran e. Nexweşxanê me de em derdora hezar nexweşê me hene dikevin diyalîzê. Em ê wan taxîb bize dikin. Nexweşê wan kiran dibe, daha rehet derbas dibe. Em dizanin ku her sal van nexweşê daha pir zêde dibe. Nexweşê sayî me pir zêde dibe. Bi sporê şardikên û dibêjin genetîk û hin sedemên din jî dibin sebeba nexweşiya gurçikana kronîk. Hindik nexweşî jî bela tansiyona şekerî dibe. Hindik nexweşî jî bela enfeksiyona me vera dûn ku gurçika wî îltihab bibîrese rinla şuğule. Vekî din jî demer xesarî henin em ê vera dûn vaskûlit. Dixtorê gurçikan doçent doktor Erkan Ölçücüoğlu dibêje ji bo em xwe ji vê nexweşiyê biparêzin divê em heylê xwarin û vexwarinên xwe muqatebin. Em ê mêze xwarinê xwe bikin pêşta em önemli seviye em ê şor nexwin em ê kêm hevkî xwe bavêjin nanê xwe ya vekî din jî em navroyekê de 10,000 gav bavên yani ber şinê xwe de bisekinin em ê geri bigerin egzersiz bikin. Her wiha Ölçücüoğlu got ji bo teşhîs û tedaviya vê nexweşiyê jî kontrolên rûtîn gelek mühim in. Di Remezanê de divê nexweşên gurçikan heyş xwe hebin û rojiyê negirin. Ku kronik nexweşiya xwe heye ise gurçika nexweş ise em ê waran dûn rojiyê neyrin daha baş dibe. Ku em dizanin ku rojiyê bîr ise ev gurçikana daha pir zerarî dûne, daha pir nexweş dibe. Bi spor dibêjin kesên ku her tim bi nezanî çayê nebetan ve dixwin jî zirarê didin gurçikên xwe.